Vayrûsê Korona bi du pêlan di nav xelkê Kurdistanê de belav bûye. Di werzê duyê de bi rengekê metirsîdar belav bûye û hejmara tûşbûyî û miriyan jî li Herêma Kurdistanê zortir bûye. Duhok jî di pêla duyê de bi rengekê metirsîdar keftiye ber gefên belavbûna wî vayrûsî. Piştî hingê di maweyekê heyvekê de me 19 halet hebûne, paş mawê êk heyv de me çi halet nebûyne, ê du heftiya de me evrûke 70 halet hene. Nûke halê hazir xestê ve 70 halet me hene. Anku maweyekê gelekê kêm de 72 halet heke tu ew ê derketîn jî dîhî hesab key 72 halet du heftiya de derketin parêzgeha Duhokê. Vayrûsê Korona neptinê metirsî li ser saxlemiya xelkî dirust kiriye. Ji layê aborî jî ve welatî destvala û bêpare mayne. Yani muhasebe alem sîkê jî bête kirin heta bite icbarî bo hemî kesa. Ne bes zarurî ser sayiqê rojî xirê sîkê bigerid bê kemam dê dê dev dev sayiqê kabû çî kemam dest ne girê daye. Ev xwe ev tiştek gelek tiştekê can e ku xelk bête rewşenbîr kirin tiştekê wisa çunkî ev e bo saxlemiya hemî xelkî ya mîm e û ya dî jî ku مثلا سایق بێتە غڕامەکردن سەر حسێب و نەفەری ئەڤ تشتێکی gelekî xelet e. Çikî vê xelk xwe xwe rewşenbîr biketin û ewan kemama bikar bînîtin her rast destgûr ko jî. Kar kirineka zêde li me kirî hanûçûn nîne. Şûl gelekê miriye xelkekê me no êtûçî nizbet ber vê êşê. Ji ber xirabbûna jiyana aborî ya welatiyan û lawazbûna şiyanên aboriyên hikûmetê welatî bêzar bûn. Qedexeya hatinûçûnê û girtina bazarî xelk razî nabît, lê divêt pêgîrî rênmayên saxlemiyê bibin. Jî têdgehîn rewşa siyasî li Iraqê, rewşa darayî, bihayê neftê, korona em têdgehîn em jî zanîn şiyanê hikûmetê gelek mehdûd in yanî ne mewzû ew bes bo Duhokê plan nîne ne bo Kurdistanê hemî çunku şiyan ev e ne. Vayrûsê Korona metirsiye li ser saxlemiya xelkî û girtina bazarî û qedexeya hatinûçûnê jî metirsiye li ser jiyana aboriya xelkî. Lew divêt welatî bi hişyarî serederiyê bikin û rewşenbîriya xwe parastinê bizanin. Karwan Sadiq gelê Kurdistan. Duhok.